Ava Xurseyê ki anaka heye têra avdana vê şênka yek tu dibînin nema dike zaten. Xwedê bi sala ev karana tên kirin. Hîn hîn bav û kalê me dikirin û em jî karî dikin. Zehmetiyê wî bi rastî berê zehmetiyê pir û pir bûn. Hema anha hîn kêmtir bûye. Yanî rehetiya wê çêbûye em vê xweş çêne wî jî çêbûye. Berê gişk bi karê piya bû. Ê anha ne wanî ye. Anha rehetiya wê pir bûye. Av kêm bûye bi rastî zirarê dide xursiya gişa. Dide 12 gunda jî. Milet êk sontaj lê xistine, êk çawa kirine. Bi rastî me avdanî jî dikirin zor derbas dibûn. Berê xweş bû, berê av pir bû. Berê av pir bû yanî ev derane avê wan pir bûn, şênayî pir bûn. Anha ew ava pir nemaye. Av ji bo çi kêm bû? Ew baranê berê, ew şiliyê berê nemane zaten, ji xwe nemane. Li vî çayê me yê jor bîr pir hatin kolan. Di wir de ava me pir kêmanî ketê di wir de. Di wir de pir kêm bû. Îsal bi xwe gelek eş bûne. Îsal bi xwe gelek heş bûne. Ji bona ku av tune ye. Û guwanî here jî wê giş eş bibe. Na hîn kesî dev jê ber nedayî bi rastî. Ama guwanî here jî wê dev jê ber de. Tamam bîra dikolin, ev bîra na ji wê çi xwesî dewam bibe yanî. Wê çi xwesî îdare bike yanî li ber wê. Bi rastî baş e. Baş e ne xerab e. Çingî tûdna xursê ji ewil de bi nav û deng e. Yanî dengê wê li her derê bela bûye. Yanî ji bo navê xwe jî mabe dere yanî. Yanî aniha kîlwa wê dor yek û nîvê wan dere. Erd her kes erdî wî ne pir e, hindik e. Hindik e piranî kes nikare biçîne yanî. Karê wê pir e. Em li vê dira em çandiniya dikin. Di ji bîstê Nîsanê pêv em çandiniya dikin. Di wir de di berî berî Eylûlê di serê Eylûlê dest bi şînina wê dibi zaten. Berî Eylûlê heta 15 roj em dest pê dikin zaten. Em diçinin. Li ber tavê qederê 15 20 roj dimîne. Em di wir de em îja hiş dibû pêve. Em dikin destik gişî. Em dibin malê. Em di malê dîtînin. Malê jî a jî îro pêve îja miştiriyê me ew êk bê 4 kîlo, êk bê 10 kîlo, êk 15 kîlo, êk 20 kîlo em qut dikin. Em ji wan re îja hêdî hêdî em dikişînin dibin ji wan re. Miştiriyê me özel in. Miştiriyê özel in dewamî. Na her kes nikare jiyan bike. Yanî li vê derê wê koçber bi, wê ji xwe re bela bibin. Êg her kesî wê ji xwe re çavê xwe ber karkî din din. Ha êg heywanan xwedî bikin li vir de karin heywanan xwedî bikin. Heywancilix cê wê xweş çê dibe di vir de. Ê me hinka henî jî bi rastî em dikin yanî. Yalnız her kes jî heywancilixê nikare bike.